Tê birêz Cîhan yanî we jî helwestê Eyşe Dibis Seroka Nivîsgeha Jinê ya di hikûmeta demkî de we xwend we dît hûn çawa dibînin weke Kongra Star wek jinên ku li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê? Di serî de taybet ji bo vê mijarê dema ku em dibînin jinek ku derkeve rastî dema ku ev hikûmeta demkî hate hilbijartin û gotin wê hikûmeteke demkî heta sê heyva pê de meşandin, me dît dema ku ew kesê hatin diyarkirin kî ne, asta wan çi ye, berê çi kiribûn, îşkenceya ku li milet kiribûn, rê û rêbazê wan dema ku bi navê Cebhet û Nusra dihatin naskirin, piştre bi navê Heyet Tehrîr Şam hatin naskirin û taybet ev hikûmeta demkî ya ku hatî şeklandin heta niha bi deh wezîrê wê ye ku hatine diyarkirin. Di hundirê wê jî dema ku me dît cara yekem navê jinekê dixin nav de. Li vê dema got temam gaveke avêtin dema ku ji bo em bêjin nifîsgeha jin jinek hatiye diyarkirin me got baş e heger di vî alî. Lê li wê deka jî dema ku me dît dema derdikevin ji bo jina dibê bedena jin têra vê di milê edaletê de nikare, di milê qedayê de nikare. Ev ciyê rexnê bû û me rexne kir wê demê. Û taybet dema ku ev jin jî hat hilbijartin gotin, Wê ev jin biv seroka dezgeha mesela em bêjin ya jinê, me got temam maza jinek hatî diyarkirin lê mixabin ev jina ku em bêjin deh sala di hundirê dewleta Tirk hatî xwedîkirin wê bi çi hişmendî û kar û xebatê ji bo jinên Sûrî ji bo tevahî jinên Sûrî kar û xebat bike. Mixabin carek dîtir doh dema derdikeve daxuyaniyek wisa dide rastî ciyê rexneyê, ciyê şermezarkirinê ku jineke piştî 13 sal tekoşîn û berxwedana jin, dema ku em dibêjin tekoşîna jin, ne tenê em behsa van 13 salê şoreşa Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûrî dikin, tenê şoreşa jinê hatî naskirin. Ji dîroka ku însan hatî dinyê heta roja îro berxwedan û tekoşîna jina hebû. Çi em bêjin di Rojhilata Navîn, çi li cîhanê û taybet wek Kurd her kesî tekoşîn û berxwedan kirî. Dema tu tekoşîna jina ya bi hezarê sala tu nedikê, wê demê Tu ne temsîla jina dike. Tu ne li gorî dema ku em dibêjin sedsala 21ê wê sedsala azadiya jin be. Tu bi vê fikir û vê hişmendiya ku meselen îslama siyasî ya ku niha tê rêvebirin ku destê dewletên hegemonîk tê birêvebirin ev ciyê rexnê û şermezarkirinê û me dît jî helwestê me yê jina li vê deka çawa li beramberî wê derket. Taybet em bêjin çima em li hundirê vê şoreşê de 13 sal tekoşîn û berxwedan Derdikevin dibêje bedena jin têrê nake. Çima îro em dibînin keçê me, gulîsorê me di çeperê şer de hêza wan e, bedena wan e. Li beramberî hêza tarî ya ku cîhan giştî jê ditirsiya çawa hemle bi rê ve birin û mînaka wan hebû. Hemla Dêrezorê ya ku bi navê jin mesela Lulwa Abdullah bi rê ve dibir. Yanî ev mane ji ber ku me li vê de ka dît ku jin çawa di hemî milê kare civaka xwe bi rê ve bibe. Ev behsa ez behsa milê eskerî dikim. Di warê siyasî de jî em dibînin gelek jinê me di hundirê partiyên siyasî hin bûne hevserok, hin li kêleka wê jî mektebê wan ê jin hene, xwe di milê siyasî kûr kirine, dest dîroka xwe nas dikin, pêşkêş dikin, guhertin û veguhertinê di hundirê civakê çêdikin. Her wekî din di warê diplomasî jî me pêşketina jin dît, di warê aborî de, di warê civakî de, di warê hunerî de û di her beşî de. Û me li vir tecrûbeya ku me Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî Bi hemî pêkhateyên xwe li vê deka ku me got ev şoreş şoreşa jinê ye, ev sedsal sedsala azadiya jin e, ev felsefeya ku bi jin jiyan azadî ne tenê jinên Bakur Rojhilatê Sûrî bang kir, îdî me dît her çar perçeyê Kurdistanê belav dibe, li Rojhilata Navîn belav dibe, li cîhanê belav dibe. Lê heger piştî heqwase destkeftî Jin pêşengtiya civaka xwe dike. Jin bûye nimûne di pêşengtiya civaka xwe de, di hemû wara de, li kêlek wê sîstema xwe bi rê ve dibe. Yek ji destketiyê vê şoreşa me ew bû jî dema ku me sîstema hevserokatî çêkir. Jin di hundirê rêveberiyê de sîstema hevserokatî, li kêlek wê di hemû qadê me yê jiyanê de, ê civakê de jin rola xwe lîst û me dît çawa bandora wê heye dema ku jin dibe cihê biryarê, cihê helwestê, ji bo wê jî heger jinek vê demê wisa derkeve ew tê wateya ku hiqwasa destkeftiyê jin ku me bi dest xistiye wê nedîtiye, li ber çav derbas nake, ji bo wê jî gelek refleks helwestê gel, helwestê rêxistinên jin taybet em bêjin wek Kongra Star, Kombûna Jinên Zenûbya, Yekî Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî, Meclisa Jinên Sûrî û Rêxistina Sara û her wekî dîtir him kesê serbixwe, him ê ku di hundirê saziya de ne, dezgeha de ne, him ê di rêveberiya xweser, him taybet rêxistinê jin helwestê xwe li beramberî vê jinê nîşan dan ku gelo tu nabînî li vê deka vê şoreşê çiqas guhertin û veguhertin çêkirî. Gelo li pêşiya çavê dinyayê her kes bê dibêje şoreşa Rojava, pêşengtiya jin ku hat naskirin şoreşa jin li pêşiya her kesî.